Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê Jovanî Kewê. Babetê me yê vê carê li ser nemana zimana ye. Mêvanê me jî romannivîs û nivîserê hêja Tehsîn Navişkî ye. Mamoste hûn bi xêr hatin. Spas bo we û dana vê delîlê. Mamoste yanî ev mesela nemana zimana yan jî hindek ziman li bin gefê nemanê de ne. Destpêkê ez hez dikim vê pirsyarê ji cenabê te bikim. Gelo ka giringiya zimanî bo mirovî çi ye? Ziman manê her heke tu sehkiyê ev girîmanê ser zimanî hatîn jiyanê de gelek girîmanet hatîn. Ev girîmanê te herêk rengekî behs dikit ka ziman çawa bo mirovî hatiye û mirov bi ziman ketiye. Hindek mesel bêştil dof dengê sirûştî, avê, heway, Hindek bê giyanewera, hindek heta du mahiyê piştîngê zimanê bi amajedanê û îşaretê zimanê leşî ye. Gelek girî malê te ser vê çendê. Ji ber hindê demê mirov mirov geşe kirî û pêşkeftî û pêdivî axiftinê bî, pêdivî têgihiştinê bî, ji gropê diyet wekî em dibêjîn birayet me yêt Ev cûrê diyê di giyanewera yê cuda bî, mirov pê divî zimanî bî. Ziman ev zimanê he reseniya te diyar dike ka tu heta çi radey tu yê kevnî, tu şiyaye wî zimanî ragirî sererayî hemî ew asteng û nexweşiyê bi ser te de hatîn, wek milet, wek civak yan jî wek tak tu çend şiyaye zimanê xwe rabigirî. Belê. Ev e geleka giring e. Mesel dibêjîn ew ê xwecihî welatê xwe bin wekî me û vêrê. Gelek şerê me ye hatî kirin, gelek astengê hatîne kirin. Bibore bes em ê şiyayn zimanê xwe ragirîn vî zimanî. Lê ew tiştê evroke vê cîhangiriya sinorbezîn û vê teknolojiyayê bikarînay gelek ziman ê xistînet qonaxa aloziyê de yan xeterê de. Berî 10-12 saleka nizanim min bive min raportek xwend bî nizan netewê tê girtî bîn cihekî fermî bî saziyeka fermî ya cîhanî bî. Bîra min duristî nayê ka kîj bî. Amaje dabî wê çendê gotî li 50 salê dibên Yan 100 salê bin hindek mudek diyar kir bî gotî çend zimanê cîhanî li ber mirinê ne, li ber nemanê ne. Taybet ew zimanê lawaz yê neşiyan bibine zimanê zindî li cîhanê ku mewdayê xwe wergirin Taybetî em bêjîn li UNê wek saziyeka fermî ya cîhanî danpêdan bê bête kirin ku xelkek hinde milyon yê pê diaxivin. Belê. Seyda em dê behsa va mijara bikin gelek jî. Bes ez hez dikim vê pirsyarê jî cenabê te bikim ku meselen ba yan jî meseleka heyî jê dibêjin paqijiya zimanî. Ango ango çi? Paqijiya zimanî. Ziman çawa paqij e û ziman çawa şêlî ye? Tu zanî ziman wextê em ez şên bijime te paqijiya zimanî xeyaleke mirovî hebit. Aha. Xeyaleke li dev mirovî çînkî zimanê paqij cîhanê Nîne. wekî em bêjîn petî, xurî çi dibêjinê He. nîne li cîhanê ev e. Ew zimanê Xwe petiyatiyê ve girê did, xuriyatiyê ve girê did, ev zimanê her pitir li ber mirinê ye zimanê dîtirê. Te bivê nevê divê gavê heke em sehkînê eve du zilhêzê li rexê me, dagîrkerê Kurdistanê ne, Tirkiye û Îran in, mesel zimanê di van ne paqij in, zimanê di van pitiriya wan ne zimanê wan e, zimanê xelkekî dî ye bi xwe înay û berê xwe divê gavê dibîne împeratorî ye, mêjûyê de berî nûke û vê gavê jik. Ez yek ji wan bîm. Li destpêka nivîsînê dixwe min xwe gelek bi zimanê petî yanê min hind xwe pê ve girêda min digot vê çi peyvê biyanî nav de nebin. Ev e jî çi welme kir ku em welê bîn. Ew desthilata dijmina ew zordariya li me dikir welme kir ku. Demargirî bo me çê bit em bêjî bes dê bi zimanê xwe yê dayikê tunê xwînî. Zimanê dî bo me kire kire neyar, zimanê dî li ber me kom reş kir ku em nexwînîn. Hê wextê ez bêjim ê îhtîmal e wextê ez zimanê xwe zengîn jî bikim bi wî rengî. Ez bêjim zimanê petî bit bi dê kevît arêşeka dî de, dê kevît bazinekî dî jî ew ji bazinê deverkî ye. Çimkî kurdiya te ne hind têra hindê nakit ku tu bêjî ez rabim ez hewcey kesê nînim çi zimanê dî nînim ez bînim. Dikevî çarçovê deverkî de ez xwe ketme tê de. Seyda em dê behsê zimanê kurdî bikin. Bes ez hez dikim vê pirsyarê jî bikim. Berê ferheng hebû. Mesela bo nimûne zimanê erebî ferhengeke wa hebû navê wê Lîsan el Ereb bû. Zimanê ereba ev e çerxê duwazdehê de hebû. Yanî eva heta heta radekî zimanê xwe yanî wek dibêjin paqij kiribûn yanî xwe safî kiribûn. Me me ku wek kurd yanî em nûke çawa seh dikene rola ferhenga. Pisyareka ciwan e. Ferheng zimanî diparêzit. Te bivê nevê tenê heger heger xwe ew Hindek peyv hebin bi ser ve jî çûbin neyêne bikarînan encamê pêşkeftinê û Ez gelek caran dibînim tu li Facebookê xwe de tîne xwe wa peyvên hêdîk nayêne bikarînan. Nayêne bikarînan. Ez ji ber hindê wan peyva bikar tînim. Ev e pêdivî ferhengek ye yan mecemeka mezin e em bikar bînîn. Ez bêjim seydayek me hey Seydayê Îsmaîl Taha Şahîn şive bi karekî mezin radibit ew ê. Ev du sê car min pirsyar jê kir ku hêj tu ama ya nizave ca ka kî dê bo çawa bike çi çawa be tiştekî baş yê dikir. Ew ferhengekî çê dikir? Ya mezin e ger ev ji mêje jî yê pê ve. Ji mêje jî yê pê ve seyda. Û dê ez bêjim karekî baş jî kir. Wan peyvan bi kar tînîn ew ê nifşê nûke tênegehin. Çimkî nifşê nûke nifşê zimanekê înternetê ye, yê teknolojiyayê ye, zimanekê serdem e, zimanekê muelebatan e, zimanekê ji dûrketina gundî ye, ji dûrketina resenetiya gundî ye, sirûştê gundî ye, hemî tiştê gundî ye. Ew alavê di berê li gundî bi kar tînan vê gavê bi kar nayên. Vêca ji ber hindê ez û gelek biraderê dînî hinde hevalê min ji me grûpekê hey ser vê çendê. Em van peyva sax dikîn heger çi nebit ji Bila bide bêne nivîsîn û bibite ferhengek yan bibite mecemek. Yani çi çi mifa tê de ye Seyda? Mifa bes mifayê wê ew e ez bawer dikim nûke tu vê gavê binvêsî jêk ku bêne bikarîna nifşê nû bikar bînit wî faydeyê jê nabîne. Bo ereba jî mesela bo nimûne em behsê ereba dikin me yanî ew kene nimûnek hindek axaftinên fusha hene hêdî hema kes kar nayê. Ama yê mirîn. Waye. Bel. Bica li wê rê manê me got ziman ziman xwe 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 çê dikit û xwe update dikit û peyva ew peyvê têr serdem neyên te vê nevê heke ez hindî xwe pê ve bigirim. Mesel nifşê min hindî xwe pê ve bigirit ew evê biçîk vê gavê xwe pê ve nagirin me bivê nevê. Bes nivîsîna wan baştir e ke ku tu sibahî bo te diyar kî, tu bo xelkî diyar kî em ji xudan ziman bûyne bes ev peyvê dî encamê vê Vê teknolojiyayê û sinor bezînê ev êdî hatiye şîna me girtine. Ev peyve vêca gelek cara vê sohbetê em dêkîn biraderek dê besel dê bêjit ev erebî ye yan ev e tirkî ye ew farsî ye rast e bes ya kurdî bûye ve. Yani çawa çend peyv çûye vêga nav zimanê îngilîzî de ew yê hatine îngilîzî kirin yan tirkî de hatiye tirkî kirin farsî kirin erebî kirin gelek peyvên me vêga vê yê nav zimanê ereba de heyîn. Peyvên me çûne nav de. Mesel bo nimûne mesel vê gavê bije erebekî dibit xweş. Ev meselekî Bexdadî vê miteqdî teşkî ve îna ye ev evê diye. Gelek peyvê tosa çûne nav. Xweş ademî mesel dê bêjte te. Xweş heçî. Xweş heçî. Yani ev ya vêrê çûne nav de. Yani te vê nevêt wextê tu gel miletekî bijî yan miletekî dî bijî peyvê te dêjte naviyê tu de yê tu jî dê de naviyê te de. Eva me bivê nevêt. Ema heger em dem xwe demargîr kîn û dema bêjîn em nahêlî bêne nav me de mala eve neyarêt me ne, dagirkerêt me ne, heta ka çi nav lênîn. Wî haletî de em xisaretîn. Çinkî yê tu te bivê nevêt nûke hevrikiya zimanan e. Heger tu sehkiyê mesel bo nimûne sehke diblacê. Bele. Diblaca. Evê diya ya kenalê cîhanî û çi drama bit û çi bernameyê zanistî bin û çi yê dokumentarî bin çi heye bire xedê her welatekî bi zimanê xwe yê yê wê peyamê digehîne. Te vê jî nevêt ew televizyon mêvanekê bê destûr daye di malê me hemiya da. Mesel vê gavê yekî Polonî dê dê Zincîrekê dê Polonî bû te ewê dî yan Tirkî bû te dublac kir. Ê te nîne te Kurdî nîne tu dublackî bo wan firekî te vê nevêt ev zimanê Tirkî yan Polonî eve dê kartêkir nê ser te kir. Dê hinde peyvê te mirînit û dê hindekê yê hindekê dî bixwe bit. Heger tu xwe pêve bigirêdî jî ez xwe pêve bigirêdim ji kurê min û te keça min û te xwe pêve nagirêdin. Dê ew kartêkirinê lê ket. Wekî vê gavê gelek jara heke em berê xwe dînê Gelek peyvê têne bi kar înan bawer bike. Hinde ca ez zarokê xwe gulê dibe min ser xwarinê hinde axivna dibêjin. Ê ew cihêlin dibên babo çi ye ka bo bijî bêjin. Ê pa ez ê cîhanekê de jîm ew ê cîhaneka dî de jî. Vê ca me bivê nevêt ev ê kar têkirin me kir. Û taybet jî wextê me me zimanekî standard yê girtî nebe em pê baxivîn. Gelek xeter e ser. Em dê behsê vê jî kin. Belê. Seyda bi raya te ya boçûna te tu dibînî çi wediket heta ziman û jiyan pêk ve bêne girêdan? Gelo taqîgeh e, ofîs e, meselen şare e, cade ye çi ye? Tu zanî ev e pisyareke ev e pisyareke hevçerx e tê te kirin ev e heger em sehkî nevê ev e hemî ev ê te gotî wek saziyeke mezin hemî tiştê dane û heger tu vê eva cenabê te dibêjî tu bi zivirî pirtûka hizirvanê Amerîka Elfin Toffler Şoka paşerojê, veciniqîn ji paşerojê ka çi dibê sadmatel musteqbel. Heger tu sehkî evê tiştê te gotîn, hemî yê tê de gotîn. Aya xelk di çawa şêt gelvana guncit, di çawa şêt gel vê pêlê di guncî, di çawa şêt ciyanê dirustkî çinkî te vê nevêt Evan van saziyaya xwe sepandî. Te di vê nevê her saziyekê ji ziman û mufredêt xwe yê tey, peyvêt xwe yê tey. Mesel bo nimûne vê gavê besîttirîn tişt, sanahîtirîn tişt necar e, dartaş e. Tu here digel dartaşî şûlkê xaniyekî girê didin. Tu mîna defî hinde peyva dibêje tu dibêjî ev e ev e çi ne? Ev peyv e. Xedê zimanê wî ye manê mirov çi hizra jê nakin. Belê e. Here say ew ê diyê here taqîgehê laborê. Here wê rê bere xedê dê nexweşiyê te dê şirove kir sakê ew hîma û rimûzê tê de bere xedê taybet in bi wan ve. Rast e tu çi bi îngilîzî bixwînî. Îngilîzî ne. Dê xwînî bes tu mana wê nizanî. Zimanê wê nizanî. Dê ye mesel dê ye mesela marketîngê mesela dê ye bazirganiyê. Sakê zimanê wan zimanekî dî ye cîhaneka dî ye. Dê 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 ye evê diyê elektrîkê karebê. Bawer bike here dayra karebê, saziya karebê sehekî hinde axivna dibêjin guhê xwe bidê baş e ez kê li Duhokê çawa ez wan nizanim. Te nebihîstîne. Te nebihîstiye. Vêca ev e hemî saziyek yan menzûmeka mezin em hemî tê de jîn. Taybet nivîser yan romannivîs vê behra xwe ji van tişta hemiya hebit. Çimkî romannivîs wextê bite bite xaliqê têkistekê mezin. Ew hewceyî van evên min gotî ne te hemiyan e. Vêca vê zimanê vana tu bizanî. Bes bes mena wê em nîne hemî kes bizanin. Kesê dî bizanin. Mesela keseke cotyar e li gundî îhtîmal e jiyana xwe hemiyê hewceyî evê diyê nabit, hedadî nabit. Asingerî nabit. Bizanin nezanit bo wî arêşe nîne. Bes ser hindê re ev e wekî Elfin Tofflerî gotî divêt em xwe digel vî zimanî vê pêlê em hemî xwe bigel guncîn vê tu bizanî te vê nevêt çimkî tişteke xwe li ser me hemî ya sepandî. Ev tiştê heyî ew dibêjte te çil Amerîka bit, çil Ustralya bit, çil Rojhelata Naverast bit bêjt nike Bêj van tişta xirek ya hemî ya xwe sepandî. Mesel wekî muelebata. Muelebat seranserî cîhanî yê divegirtî. Berê xedê muelebatê berê xedê Ercentînî hate vêrê. Sehkê yê Danîmarkî hate vêrê. Ustralî îhtîmal e berê xedê penîrê wan a bo te hate vêrê vê tu tu xwe digel van tişta xirab guncînî. Vêca ev her du pêk ve ez dî pisyara cenabê te. Ev her du jiyanê çêdikin muadeleka. Muadeleka dulayenî ye êk êkê kamile dikit. Nebûna êkê muadele pekeftî bi seqet dibe. Tu neşê te vê nevê. Vêt her du êk harîkariyê êkî bi tu dîrokê de ji hemî cara ev pêşkeftina wisa peyda bîye. Bel. Seyda yanî pirsyara te ez birme pirsyareka dîtir. Jî caba cenabê te. Ma yanî ast jî hene di ziman de. Ango meselen astek heye mumkin e zimanê kesê umî ne wekî zimanê kesekî rewşenbîr e. Belê ev ê hey astê hey mane ev e tu zanî ev e ev qutabxanê xelkekî bunyadgerî û tefkîkî û ev ê te gelekî ser vî babetê rawestan. Bes mixabin nike ev ev demê van qutabxanê te yê zimanî yê çû û yê nûyê hatîn û xelkek yê nûyê behs dikir. Û şinî ku em vê gavê çîn wana dixwînîn. Ev e gelek vê ca taybetî heke tu sehkiyê wextê behsê mirina nivîserî dikin. Mesel vê te wextê nivîserî tekstê xwe nivîsî ew mir. Yan behsê tu tu bê sehkiyê behsê zimanê giştî dikin yê ew hemî xelk hemî tê de beşdar e ku çawa tu henasê telkêşî hewayê telkêşî. Em hemî tê de beşdarîn. Bes hindekê taybetê teyn dibit corekî oksîjînê bi kar tîn tilvêrê da da ev hewayê pîs neşte leşê wî da. Dibit wî bi xwe cîhazekê îna yê taybet e. Ev halatê tê ev ê teyn. Seranserî cîhanê tiştê hosayê hey bû yê taybet yê taybet ne. Bes zimanê bilind bara pitir zimanê nivîseran e. Zimanê rewşenbîran e. Zimanê feylesofan e. Û guneh jî yê wan in. Belê. Heke hebin. Heke guneh jî hebin her ew in. Guneh jî yê wan e. Ji ber hindê jî ev ev corê rewşenbîra û nivîsera û feylesofa gelek ca tûşî tûşî gazindê dibin, tûşî astenga dibin dikevine di rêka wan de. Mesel bo nimûne dibêjîn feylesofek tiştekî wê xwînî. Wekî berî nûke me sohbeta Suhrawerdî dikir û Hikmetul Îşraq dikir û ev êdî zimanê wî bar ke. Tu vê min dixwand berî çend rojek bes yanî mirovekê sade bixwîne dihavê te wêrê pirtûkê dihavê te wêrê yanî hezar û tiştek sala Suhrawerdî ev felsefe heye û ev ev êdî nivêsî û hinda xwe zehmet dayî wek gencek. Wî wextî de vê gavê êkê bi profîsor e bi xerîcê zankoyeka bilind e berê xwe dide xwînê dihavê te wêrê. Neşê. Neşê bixwînet. Yani bu te diyar dikit bawername ne bawername ne astê bilind ew zimanî tu tu wêtînî. Dibit ew camêrî ew feylesofê genc li vî wextî jiya ba bi doktora jî ne baye hema mirovek baye xwe ristî xwe fêrî zimanî kiriye tiştê tiştê dî kiriye. Ji ber hindê zimanê hey bes me bivê nevêt wekî min gotî te em hemî hewceyî wê çendî ne. Mesela ez wek roman nivîs dê behsê xwe kir. Nike min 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 her du divê. Min yê bilind jî divêt û min yê nizm jî divê. Çimkî qaremanên min wextê ez êm rewşenbîrekî deyînim. Min vê nevê. Meqsed jî ew zimanê kolankî. Tu wa mesela tu ji kî ve tînî tu wa heta tu dike nav romanê xwe de? Zimanê kolankî. Tu çi ye nav xelkî? Zimanê dayikê ye yê xelkî ye. Ev zimanê he hemî beşdar in tê de yê hemiyan e. Bes bit ji deverekê bo deverekê cuda bit. Yanî bit hindek peyvên mayne li dev min yê di berî sîh sala hêşta ez Sinêle û zaro an 35 sala 40 sala yê mayne li dev min. Min ji bîr nekirîne yekî diyê ji bîr kirî. Bo nimûne dibêjim romana min ya dûma yê Îvlîn min çap kirî. Mesel qaremanê tu yê êkî felsefa xilas kirî êkî jinkê pişka evêdî yan beşê arkeolojî yê asara yê xwendî li Bexda. Ê li vêrê te vê nevêt yanî ez ne arkeolojîst im û ez ne feylesof im jî. Yanî min vê nevêt vê ez tiştekî ji wan bixwînim bêm ruhê bidime wan a. Belê e. Heger mesel vê gavê eve wextê têt Îvlîn têt bûta behsê behsê şûnwarê dikit yê li devera Duhokê dikit. Mesel êkê hey hejê nakit îhtîmal e lê bit eve çi bes yê hey nuxbe ye eve dê pitir mîn te pê ve wextê behsê behsê şûnwarê Ziradeştî dikit Zerdeştî dikit li vêrê û yê Mîtrayî dikit li vêrê û yê Mesîhî dikit li vêrê û li vêrê zimanekî dî bû te peyda dibit ev ji zimanê nuxbeyê bilind e. Ê bes yêdî heke tu sehkiyê min qaremanê tu êdî heyî zimanê astê wî ne gelekî bi lê kolankî ye hema. Kolankî ye. Vîca xas bû me nivîsera. Em vê berpirsiya hemiya wergirîn. Yê nizm, yê navencî jê, yê navencî jikê heye navbera her dika de bi texa birjuwaz e ya vê gavê navbera her dika de yê daîre ye, yê vêre ye cihekî diye û yê bilind jî vê tu wergirî. Eve hemî. Vîca eve hemî tu tu dê çi çarçove de wergirî? Te vê nevê divêrê tu dê zivirî pîvanet pîvanet eqlî yan pîvanet jîriya jîriyê ka çel de te heye me kivanê he dibêjte te munhenî zeka yan yan ke yan xaricî çi dibêjne yê yê pîvana eqlî ka te ka te çend hene Notê pê de ka ka astê wan ê zimanî çend e? Notê ev re seta 120 em ev ê wesat el hesabî dibêjne me. Em ev e em pêk ve wesat el hesabî ne bes rêje ye. Ihtimal em 120 e ta 125 e. Yê biraderê he 121 e. Em ev ey ne. Û yê piştî yê piştî 130 hê ket çine ev ê pêşkeftî dîrasî yan yê piştî wana ev ê jî dikevne heta 170 yê ne ev ê jî dikevne îtarê ebqeriya da bilîmeta da behredara da ev ê jî wekî Einsteinî û yê dîne. Vêca nivîser wextê tê vê astê zimanî yê vana Astê rewşenbiriyê vana bizanit da bişêt serederiyê digel têkistê xwe bikit nexwe ew neşêt. Seyda pirsiyareka dî ew jî giring e rastî. Mesela ziman kengê û çawa dibîte nasname? Me ji destpêkê me got ka zimane ziman çawa peyda bûye. Ew zimanê miletek bi xwe çêkit. Bo nimûne wekî Îranê me berî nûke got wankî Tirkiya sehkê pitir nebin zimanê wan e. Bes zimanê Kurdî yanî paqijtir e jî wa. Bonê paqijtir e. Ber çi paqijtir e? Ew zordariya li miletê Kurd hatiye kirin, ew demargirî bû me çêkir. Em zimanê xwe parêzîn pitir pê ve bêne girêdanî. Ew pitir erebî nav de ye, her du ziman jî, tirkî jî û Pitir erebî jî, me jî heye erebî, bes rêje ya navê me de kêmtir e. Bes me peyvê tengê di erebiyê hatine nav me de me yê di kurdî kirî. Ya xwe ya xwe sepandî, bo nimûne dibêjime te, mesel dê dibêjî, Filan kesî dirbek li filan kesî da. Eh dirbek lê da. Dirbek ew ji kî hata darb ya hatî. Darb eh. Luxet darb ya hatî darbek lê da. Bes borîna demî kurda kurdî kirî. Ya dirbek. Mesel dê bêjit dê bo vê cejnê debîhekî ser jê kim. Debîhe. Ya debîhe hatiye erebî. Bes me yê kurdî kiriye ev e. Bi ca peyvê Tosayê hatine nav da gelek ca em gengeşê di grûpî de di gelkî de li Facebookî de di sohbeta rast e ev erebî ye yan farsî yan tirkî ye bes evê evê nasnama xwe ya kurdî ya wergirtî. Bele. Yanî me kurdî kiriye. Me yê kurdî kirî. Me yê kurdî kirî hatî nav da bi ca hewce nake tu bêjî ev ya ereba bî. Bi gavê mesel Her tirka bêjê ev peyva bêje çend yêt erebiyê nav da, çend îhtîmale yêt yêt evê dî yêt Mengolistanê ma Mengolistanê û Tacîka berê qedî çendê nav da hey. Bes şanaziyê pê dibide ev her dibêjin ev e ev e Tirkiye û zimanê makê ye û zimanê qewmî ye û miletê me û şanaziyê jî pê dikin. Seyda yanî li gorî boçûna we çi çi asteng hene li pêş zimanê Kurdî? Çi tehediyat hene? Gelek astengê te hene, gelek hevrikê te hene. Ji vana ew ewa berî nû kem bû te gotî ev şoreşa teknolojî. Heger em bi xwe ji wekî xelkekî mifay jê nebînî, em dê gelek zerarmend bîn. Çunkî ziman min gote te tê te mala te de bê destûrî. Bê destûrî vê gavê berî nû ke televîzyon vê gavê enternete jî. Ya tê te di mala te de ev zimanê heye tê heger tu zimanê xwe neparêzî tu bi hêz neyêxî û ê girtinekê peyda nekî zimanekî standard çênekî û tu ji peyama xwe beramberî wan nehinêrî û şerê şerê zimanî digel netewê dî civakê dî nekî û herê ji me bi zimanê xwe baxivit û vê gavê eke em sehkînê li Dihokê ew e Dihokeka biçîk biçîk e. Me zimanekî heye bi navê Badînî Kirmancî ka çi dibênê? Heta nike ziman zanê ti me. Ser gelek tiştê rênivîskiyê sanahî rêk nekeftîne. Her êkê nivîsê diket û dibet û dibît û dibetin û xoş e û xweş e û xo ye û yanî ev e. Tu babê min yanî ev e ev e bila rast e durist e ev e bes çi ye kêmasî vê zimanê dayîrê yê saziyê me yê girtî bin. Nîne wisa? A nîne. Nûke vê gavê hindek saziyê me tu biçiyê bi badînî kirmancî tê de qaçax e nîne hema. Nîne. Kirmancî nîne îla li ber dergehî tu bi xwe erzihala erîzekê binvêsî tiştekî wisa hebit. Heger nîne ew ew tiştê wisa nîne. Seyda yanî meselen em nûke dibêjin fire devokî cara boye bargiraniyek yan jî zengîniyek. Fire devokiyê başî û nebaşiyê dixwe yan ku başî û xirabiyê dixwe ji hene. Fire devokî min gote te wextê min roman nivîsî têkistin nivîsî destpêkê û min petî nivîsî petiya xwe ya vê devera xwe teqrîben yanî em nêzîkî devera Zaxoyê ne ji li wê rexî û xetê Culemêrgê û Hekarî ji li wê deverê ji min Yani ez lê digerham şi'rek têkistek min nivêsî ba çî çi yê resen ba yê petî ba min ew tînan nav da. Ev e devokî bî ya berteng bî. Yani heta bawer bike yani peyvê doseh ki wê piştî hingê heke peyveka bi çi nebaye da devereka dî heke neba şinî soranî mesel dayîne. Heke çi çi nebaye sehkê dobêjim koyka farisî ew baştir nêzîkî me ne. Heke farisî jî neba şinî ko da sehkê me erebî tirkî Yani sehkê çil me kir vê çi îna serê me. Ewa berteng, ewa dî ewa herî ki bi devoka xwe bin vê ser. Bes vê gavê ev fire devokiya he, başiya wê çi ye mesel vê gavê em cüret kîn û bêyîn. Em cüret kîn û bêyîn yani projekî mezin e hemî bişên biryarê ser bidin zimanekî standard çêkin, konferansa danin. Û em hemî seranserî cîhanê me ser vê gavê me behsê romanê dikir. Romana min wextê dibite kirmancî li vê deverê bila deverê dî jî bi pîtê latînî bête bête çapkirin. Ev e başiya firedevokiyê ev e ye ku ji van devoka hemiya tu çî zimanekî standerê ciwan heger îrade hebit, heke xemxorî hebit, heke hişyarî hebit. Bes arîşa me Zimanî jî di heman arêşa siyasetê ye tête siyasetkirin. Kes peyva xwe nate piya kesê. Nukeve gave em û Bakurî. Yani em înadê gelêk dikin. Înadê vê gave berê xwedê em em Bakurî mesel li ser peyvekê ev ev çend sal e dibê bi xwedê 15 20 sal e pêşeroj û paşeroj. Em Hewî dibêje hewî dibêje pêşeroj em ê bi paşeroj. Ew dibin em dirust em ê dibin em dirust. Yani nîne pêk ve rûyna xwarê pirêkê zanistî yêt akademî Reh û rîşalet, etmolojiyê zimanî biçin bigihene encamê. Ev nîşana wê çendê de çunkî me yanî keyanek nîne. Me yanî me tiştekî fermî nîne heta em. Tête siyasetkirin dîke, tête siyasetkirin. Mesel tu vê gavê dibêjî dezgahê filan hizbê mesel yê saziyê filan hizbê li Bakurî filan devokê nivîs dixwînin û nivîsin û Eger em dewlet barim me tiştekî fermî heba da em hemî pêgiriyê pê bikin. Pêgirî pê hat bakirin da hingê jî şerî jî bi zimanêkî da hingê jî Zimanê te xwe ser pê xwe giret. Da hingê jî tu da kartêkirinê zimanê dî jî kî peyvê te biçine nav zimanê wan da ew bi xwe faydeyê jê bikin. Bileks vê gavê em ê ji xelkî tu wergirîn peyva hêdî hêdî em ê peyvê xwe tavê xelkî ji me nawergirin. Ev e geleka xeter e. Vê car bê me te Başiyê xwe jî heyne firedevokê û ew ê yê xwe jî heyne. Mirovê xemxor û yê wefadar çên yanê balansekê çêkin û tiştekî bo me çêkin ku Milet hemî mifay jê werbigirin. Mamosta zor zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû spasiya te dikim. Her bijîn spas bo ew hîvî ev cûre babete berdewam bin ji bo zêndîkirin û parastina zimanê dayikê her sax bin. Belê. Bînerên hêja spas ku we li me temaşe kir û spasiyek taybet bo Pertûkxana Qubahan li Duhokê heta em û hîn û jivanek dîtir bimînin şad û bextewar.